Lawê Beledî Reîsê Bilîsê Mehmet Qumaş hebû. Îja min di daweta wan de trafîk qeza derbas kir. Werhasil du heb diranê min şikestin. Pêvê min parçalamiş bû, cam ketin ser çavê min. Îja erxedaşa di rê de rastî me hatin werhasil em hilanî hanî hatin dewlet xestexanesî. El wê derê mam, doktora ji wê derê em taburcî kir. Em taburcî kirin neyse min ew sal kavir biribûn welatê jêr. Ji min re got, got tu hetanê heftekî tiraş nebî ku lewra cam ketine ser dev û çavê te û ku duzelmiş bibe. Min got baş e, ser dev û lêvê min sarxî heye, pembû heye, weziyetan pir bozix e, rûyê min hatiye. Birakî min heye ji min re got, got filan kes belkî zivistana vî memleketê hanê xirab hat, got ku tu bi xebera min bikî, got em ê here ji xwe re hinek cih bikirin. Min got wele baş e. Ê got ê leyse tu birîndar î, tu here cih bikire, got ez jî li vê derê me. Min got baş e. Ez rabûm çûme Batmanê, ez çûm Batmanê hevalê min zaf hebûn. Li dora min top bûn, pir ji min re acimiş bûn. Gote xêr e, min got wela ji min re cih lazim e. Ê got filan kes wela cih ofêsa vir a cih nade. Perekende jî em nizan ku heye. Me dî yek ji wê de got wela perekende ez zanim cih li ku ye. Got li ku ye, got wela li Girzozikê ye. Kuro erebê Girzozik ji ku rat min got wela erebê Girzozik a ji wê garacanê re. Bi min re hatin em çûne ber dolmişê hevalkî min jî hebû. Gotine şofêr got, Eva merivê hane diçe Girzozê got ji boy Xwedê tu çûyî li ser devê rê, tu rê bidî nîşan got birava zilamê hanê here. Got baş e neyse wela em lê siwar bûn çûn. Li ser rê em peya kirin got qerdeş hûn ê derkevine tepe got ji tepe hûn berjêrî newalê bûn. Li wê derê got Girzozik dixuye. Em çûn payîze, bakî wisa tê serê Îsnaga ye, wisa sar e. Golikvanek bi binê gund a li ber golikan e. Û li vîya li wîya li golik direvin û feqîriya dinyayê zor e. Erê biraw. Ê lawkê feqîr vîya lê direve, digirî kurim got golikê kî derê ne got wele xalo ve golikê girzoz kir. Kurim min got cihê di gundê we de heye tune got belê heye. Min got gelo cihê kî ye got lê mala Hecî Evdê heye. Mala wan kîjan e gole mala wan ha ewa li serê tepe ew e. Neyse wela ez çûm li ber derî, min li derî xist min dî jinek derkete devê derî xwişka min be. Got ka birayê min kerem ke min got eva mala Hecî Evdê got belê. Min got Hecî Evdê li mal e got belê li mal e. Min got xwişka min cihê we heye tune got belê cihê me heye. Em derbazî hundir bûn, min bala xwe daye melakî rûniştiye, behsa cennet û cenhemê dike. Hecî Evdê jî serê xwe pê re dihejîne, Selam aleykum e, got aleykum selam. Em rûniştin, min pirs kir min got cihê we heye got belê. Gazî jina xwe kir got Hubrê, got lebê, got Hubrê ka qemçkî cih bîne, bila bi zilamê ha. Bibîne. Got bira ev zilamê hanê ka bibîne cih begem dike nake. Got wela temam baş e. Wela hubrê çû neyse qemçekî cih hanê hat milên hêr cihê wana zav rinde min rabû cihê wana be'î kir. Min şesê teneke cih kirî. Min got sibê motora me tê. Min got ez birîndar im, ez nikarim werim. Yala niz min got sibê arxedeşê me têne. Hûn bar bikin jê re bişînin. Qey çi dibe got belê ser çav. De min got bi xatirê te got oxira xêrê be evê camêrê qet nego ya nan bixwe ya falan. Esrekî dereng e. Jinikê got, Birayê mola heta tu xwarinê nexwî tu naçî. Neyse em rûniştin. Lê ji min pirs kirin got ka çima wisa serçavê te lêvê te ew bûye? Min got li hal mesela we min tirabê qeza derbas kiriye. Got heta tu xwarinê nexwî tu naçî. Min got baş e. Çû ji me re demlikekî çay anî, sê heb nan, du nanê cehn yekê genim. Ê niha ez nanê genim nexwim, ê eva qilçixê ceh dikeve nava van birîna sax nabe, tehl dike. E nanê genim bidime mela ji min re dest nade. Ê mele jî mele ye axir jê re hurmet lazim e. Hera min got wele em ji min û mele bira nanê genim hema ji min re be. Min hema tiliya xwe di xolka nan rakir ewa danî ser tiliya xwe. Mele wiha li min herê min dî got xelqê kurî min got xelqê welatê jor î. Gola min zanibû xelqê welatê jor î. Min gola min jî zanibû ku çavê te nanê genim e. Feqet qusûrê nenêre. Ji min û te min got ez birîndar im. Ma emrê Xwedê me nanê xwe xwar, me xatirê xwe ji wan xwest û em derketin. Em gava derketin, erdekî gewrek ji kevira pêştir tu tiştek tune, qet tu dibê Xwedê li wir xwelî nebaranî. Hema ciyê tenekekî wiha cih e, ew jî cih, zêdeyê cih tiştek lê nayê. Maşallah. Û avê wan jî tune ne. Avê wan jî bi kera diçin. Mîna ku ji vir herin yanî ji hepsê wê de zêdetir avê bê. Sê heb qîzên kerekî qolê reş li pêşiya wan e, her alîkî kerê kerxurcik çêkirine, sê heb çar heb cêr xistinê. Qîzeka dirêj e, hema guliyê wê ji para kapoka qonderê zeft nake. Qîzeka orte boylî ye, bejnekî delal lê ye, ne kurt e, ne dirêj e, ne zirav e, ne qalind e. Û yeka piçûk e, tu dibê qey mînanî gûza ku tu zivistanê berdî ser cemedê û wer li ser bireqise. Maşallah. Hevalê min gote min got apo, min got gote va hersê qîza dîye, min got wala min jî dîye. Hema baş alî me de tê dengê me bi ser wan de dibe. Got apo tu bê vana çima mêr nekiribi? Min got heyra wela ya avana qîzê malmezinan e kes e ji berbarê bavê wan re nabe. Ya qîzê feqîran e qelenê pir dixwazin. Ya jî pîs in heta vê gavê mane. Neyse got apo em li hev payî nekin. Min got wela em li hev payî dikin. Got apo wela ya dirêj ji min re. Ê min got wela ku a dirêj te re be. Hemin êdî qedr û siyaneta dinyayê nemaye. Hema a piçûk jî min re. Ewa ortê min got ji min re. Em ji wan derbas bûn hermeta darê xwe li stûyê kerê xistin dane aliyekî. Ew jî bi me dikenin. Ê rûyê min hatiye. Weziyeta min zaf bozix e. Erê. Ez derbas bûm, heyra min got wela van jinkê hanê ji par re bêmane bejnê wana zaf rind bûn. Çikava ser çavê wan çawa ne? Min li ser çavê wan nihêrî ewa ku payê hevalê min ketiye yeka reşa biriştî, pirî reşe ja hêşîn bûye. Hema diranê wê tenê beş dike. Ser çavê wê qul qul ye, tu kulme garis bavê ji ser çava hebek nakeve xwe. Ewa ku payê min ketiye çavek wiha da dinêre, yek wiha da dinêre. Ha pozê wê heye qasî çiftek. Ay maşallah şansê te. Û ewa ku me herda bege nekiriye tu dibê qey sîmayê rojê ye. Hevalê min destê xwe çoka xwe xist got apo min got wele ez bi xwe ne têda me. Min got wele law tu û bavê xwe tev têda ne. Me li hev payê kiriye. Eva payê te ketiye, ev ji payê min ketiye. Eva ku payê min ketiye û a piçûk bi destê a hevalê min girtin, got, O xalo, min got lebê. Got, Wala eva qîska dirêj dibêje min ji xwe re bi herezê pê re herim. Ê min got, Bavê xalo wala me jî şerîet şermê naxwaze hûn payî kirine. Tu payê min ketî. Eger tu werî ez ê te biherim. Got, Wala ez ji dil dibêjim. Min got, Ez ji dil dibêjim. Got, Tu here ji wê gemriyê beredayî. Got, Ez ê mîna te bixwazim. Got, Sibê heta êvarê li derê bavê min pir digerim. Min got tu jî here ji wê herama pîs. Ez jî ku ê mîna te bixwazim wa du heb bageranê min li malê ne. Ez ê çi bikim ji te? Û bavo cara vana dest bi kilama nekir. Got eman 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 Ewin eman eman ewin eman eman alo dilgunene Lola xalo mal xirabo sibeyê min got cote misafir ji gundê mala bavê ê min derkete lo niza ev ji kurtê mala min xulama bejna nelevkero gelo rûyê dirêj pembiyê li ser deva lêva şiqa lê tê. Xalo belkî mala te xirabe ji teref Xwedê re tu destê xwe bavê qulba li ber pêsîra min veke. Wele singê min ji te re spî dike mîna pele te berfayê çiyayê me re toyê serê herdu memikê min ji te re bîna ceneta û baqî jê tê. Min got hevalê xwe min got tedî vana yeka çawa rî serê me. Min got tu rûnê ser vî kevirî ema ba çawa tê? Wisa ba tê. Qîska piçûk bi serê kerê girt. Min got tu rûnê ser kevir got apo min got got wellahî wê li me xin. Law min got wella heyata me da me destê xwe ji ber kesî da neniye ev qîzeke li ser min kilam çawa dibêje. Got lê lêvê te min got lêvê min tiştek jî nabe. Ê 14 dîkîş dane lêvê min. Min got te dît te got ez nexeydim gere tu jî nexeydî. Got na wela ez nexeydim. Min got nema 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 ew ema nema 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 bişêrî Weyla mala min xula ma beyna tey ziran Qîzê çavê te rastê dinêre Diyarbekir Çavê çepê mêze dike Sînanî Heyra wele bejna te mîna qelaqê welatê Serhedê Gelo baraneke hilşe Serkanî. Belkî singî tesbît gel birê cilana mîna berfa çiyayê Meretoyê û li serê herdu memikê te mîna tîrêja ku ji kenara vê alemê derkeve li qîzê xwe berde ser avî. Lê lêrê dîlberê begî Xwedê biqedîne ewî mirazê min o te zerî. Lêrê bi şêriyê min got ez navê te nizanim ez ê gazî te dikim. Wele bi navekî şirî heyra dibe fistanê bejna te belem. Li qîzê tu bidî xatirê navê Xwedê ger tu min nas nakî navê min Zahir e. Ez şairê welatê Serhedê di daweta mala Reîs da min tiravî qeza derbas kiriye. Di heft diranê bişkestine doktor ez bera ramûsa ya sax kirin. Li tu destê xwe bavê ji qulpa jorîn heta nî qulpa xarî ji xalê wê xwe re ve. Bira xalê te ser singê te reş da li qîzê qasekê ez xwe ra mitale. Te çi ji dîwana Xaliq re bê jorîn heye Begê Xwedê miradê xalê wê te biteke. Amîn. Her du qîzika bi destê wê girt got qey heta nêvarê ew ji ter kilama bêje. Got te bela me hanê hat vî zarî da. Got welleh êdî em xwe jê xilas nakin. Got xalo min got lebê got xalo xey tê de tune min got tu eyb dikî. Xey qey jî tê de tune. Caiz e ma. Got le nema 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 Lola xalo me got erê wê te got erê xalo rûyê te hatiye mîna bijiyê pişaştî hêstirê. Simbêlê xalo pê ve baleqînê mîna qemçakê. Heyra wele ez ê çewala li te kêm li ewqa çewala ji ser pişta te bînê li ber bê te. Ez ê yeke wisa bînim serê te tu nizanî le tu çawa ji gundê mala bavê min jî de. Min got tevî te ax û got ez nexeydim, gereka tu jî nexeydî. Got na xalo, eva wellahî got ez jî naxeydim. Hema tu ji bavê xwe bê minetî. Got bêje. Min got nema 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 Lê lê bi şêriyê min got ê wê secar ha Min di devê 121 bavê ez tew her du hevalê wê li ba te Tu nebêje qîzê diranê wî şikestiye wele ji heqê min derna Ev xeber û kelîmê te ji min re gotine li dinya şadê min û te vel bejna min jî na. Qîzê wele te qorka xwe pakiriye mîna têraka. Li hêrsa min neyne ez ê bikim hevalê min ji para li te rast ke heta bîra girzozik tu xwe bi ser hev da welgerînî li qîzê bikî nekî dîsa dawî ji te dernax. Ez ê te têxim polekî sar berde ser dinya. Wele ez ê li te heram bikim nan û avê wê Tirkiya. Ez ê wisa bînim serê te gelo tu ji kerê re bêjî were da. Cotkarekî li ser destê me cot dikir, ewî jî gayê xwe da sekinandinê, kerê wan jî ziriya cêrê wan erdê ketin, şikest, ker berê xwe da nav golikan. Avana jî bi destê hevûdê girtin û wisa berjê revîn çûn, cotkarî got, O xalo min got, got te çima min lê rast nekir? Min got la hevalê min li ba te sekinî bû êdî, nedibû êdî em min hevalê min li ba min bû, min got me bira hevalê min be. Kêfa wî ye. Heyra min got vana me rezîl kir, got xalo wela wana.